Bismillahirrahmanirrahim. Hinek gotinên navdaran. Ger tu dinyayê baş zanibî, ti kes nikare te bixapîne. Ger tu axiretê baş zanibî, tu nikarî tu kesî bixapînî. Yê ku Xwedayê xwe dît, ê çi hinda bike? Yê ku Xwedayê xwe hinda kir, ê çi bi dest bixe? Şîreta eşkere ne şîrete rezîlkirin e. Gotinê xweş, xwarina dila ye. Min dibin axê de negerin, ez di nav dilê hezkiriyên xwe de me. Yê dibin siyê de bimîne, siya wî çênabe. Yê mirova nas bike, zana ye. Yê xwe nas bike, aqilmend e. Heyata bênan ez qebûlim, lê heyata bê azadî qebûl nakim. Wasiyeta paşî, xwandin, xwandin, xwandin. û destevgirtin, destevgirtin, destevgirtin. Dermanê xezebê bêdengî ye. Dilekî reş be, ê pêşorojê de rûyê wî jî reş bibe. Ji bo rastkirina mirova gelek pêşî em xwe rast bikin. Yê ku zanebûna xwe zane bişopînin. Yê zanebûna xwe nizan be şiyar bikin. Yê bizan be nizane hîn bikin. Ji yê ku nizan be nizane birevin. Rastî şikur were bila were bistînin. Geva hûn biaxivin, xeber bidin, kurt bigirin ku hinek gotinên we hinek gotinên dî nede ji bîr kirin.